Niha hunermendê delal yê xizmetkar yê ku me got xeberê wê jî nîne, me îro zerxa malpera Têrêj Efrîn diyarî kir. Ez dizanim tu kêfxweşî te li wir 20 mena tu tê li vê derê tu zû dilî te tenike wek me. Wek Efrîn dibên dilî te tenike. Miletê te li hember te ye û ew jî te hurmet dike, pir ji te hez dike û înşallah zerxên bêtir ku em li Efrînê diyarî hev de bikin. Gelek spas. Careke dî çep kin hêca û bi zendî weraye mamoste Hikmet Cemîl Bangîn Efrînî. Îvara we tevan tevan baş be. Kesê di me ev kesayete di me ê ku di vê rojê de beşdar bûne, hazir bûne. Ez çavê hemiyan maç dikim. Ez di vê xalê de, di vê nuqteyê de hez dikim tiştekî bêjim. Kesê ku di vê munasebetna hazir dibe, xuya dike çiqas ji bajarî xwe hez dike, ji welatî xwe hez dike, ji hunermendê xwe, ji miletî xwe hez dike. Bi rastî jî ev e bo min yanê îro surprise bû yanê mufacee bû. Hevalekî min, dostekî min rûniştiye di nav vê gelê xwezirên hêca. Dengek xweş min re şand û çawa tu ne beşdar e û ev tişta hir û derheqê te yanê li ser navê te wê were diyarkirin. Teban ez spasiya Tîrêj Efrîn dikim. Bavê Tîrêj û komîta komîta Tîrêj Efrîn, mamoste Perîşan, mamoste Nûrî Kurnasan, hemî karmendên di vê dezgehê. Hemî ew kesên ku bi vê tiştî rabûne, eva yanî wek Efrîniyek ev xilata ku îro ji bo min hatiye diyarkirin, yanî ez dikarim bêjim ciyê yê tewrî serbilindiyê ye. Ji ber ku xilateke Efrînî ye ku min tê diyarkirin. Û tiştê ku ez hez dikim ji we re bêjim, Ez spasiya Tîrêj Efrîn dikim ku bi min fikirîne, bi hunermendê xwe fikirîne. Wellahî heta bi roja îro me çiqas xizmetê gelê xwe kiriye bi giştî, bi giştî li dervayê Efrîn kesik bi me nefikirî. Loma ez dibêjim spas Tîrêj Efrîn. Me we îro dilê min geş kir. Bes ji bo ev gelê hêja ên ku rûniştiye wellahî min dixwest ez ez jî hazir bim di wê di vê ahengê de. Lê Mufecee çêkirine û bi rastî jî mufeceek pir xweş bû. Ez soz didim, ez soz didim gelê xwe. Min ço dest pê kir, ez ê wisa berdewam bikim. Û înşellah yanê em vê hefteyê careke dê li Efrînê bibînin. Dilê me hemiya şewitiye ber Efrînê. Bes Efrîn ne tenê ew bajarê yekem ê ku bi destê dijmin dikeve. Yanê di vê di vê rojê nû de meselen Girê Spî jî dest bi dest dijmin e. Serê Kanî jî, Şengal jî, Kerkûk jî. Ez nama min ji bo hemî Kurdistaniyan ne tenê Efrînî. Em qîmetê hev zanibin. Em hev rabikin. Em ji hev hez bikin. Em yek dest bin. Wextê yanî tiştê ku partiya nikare çêbike bila em em çêbikin weke gel. Em ji hev hez bikin destê me girêdayî hev bê. Ez spasiya me xeber gihişte min mamoste Celal Alo diyarî ji ber min wergirtiye teslîm bûye. Çavê wî maç dikim pir spas û bi rastî jî min pir hez kir ez li we de bim lê ew jî qismeteke min pê nizanîbû. Rêz û silavê min ji we tev xwar. Çavê we hemiya maç dikim. Çepkin hêca, çepkin hêca. Ev mamoste bangên ti jî dest kutana dibîsê, dengê çepka dibîsê. Miletê te ji te hez dike, em ji hunermendê xwe hez dikin, ne ji te tenê. Her hunermendek, her dengbêjek, her nivîskarek, her helbestvanek, her kesekî ku pêşketî û serbilindî û xizmetkarê gel, em jê hez dikin. Careke dî destkutane pir baş bû mamoste Hikmet Cemîl Bangîn Efrînî. Programê me berdewan e, em jî xwatir ji te dixwazin gelek spas mamoste Hikmet. Silavê birayê min ê ezîz Perîşan jî ji te re hene. Bi xwatir careke dî em ê te re bûn da bevdir deng kin. Gelek spas, kerem bik. Programê me hîn berdewan e, em hêvîdar in ku niha hazirtiyê xwe tiştekî xweş dikin, sketcheke pir delal yanî ser biaxivî lê ez lê. Deng ke no deng ke. Sketcheke pir xweş, reş û spî. Ku ev ji min diyarî kirin ku reş û spî tiştekî wek dibê rexnin pir xweş ne, bi rengekî suxrî tê weke pir kes tê de dişixulin. Lê min dînî min nerî lewhên wê pir xweş hene bi arîkariya vê carê jî lê bi arîkariya mamoste Perîşan ku xwest nêrîneke xwe jî têxê. Reş û spî û bi sê deqa em temaşe dikin û pê re em derbasî strana Têrij Efrîn ya para pêcê. Niha skeç ew ê xuya bikin, ew ê stranê xuya bikin. Mubaşereten yanî bi zendî ew ê xuya bikin. Ka Luqman û Fewaz pirs reş û spî kanî ne ew Luqman û Fewaz reş û spî wê ji ku derkevin ez jî nizanim ha. Em û we tev skeça reş û spî. Ê temam em ê hecî zemê bikin. Ya xela çi bikin? Boştir. Bi kam dest pê bikin? Kam çêkin? Lê xerîbim ez. Xerîbim ez. Ne bes li bidarê. Heta li derê jî xerîbim ez. Xelo bes. Lo tamam bike çi be? Ez nikarim tamam bikim. Xelo heta ku tu bê û derê ez nikarim nikarim. Xabê min. Ço bû? Tu çêrê wir dikî ez nikarim ser dike xwe biskirim. Xelo. Lo ya misto walla lazim ez zane ez jî wekî te me bes rê kayê hûnê. Xelo xerîbî ne xel ne qula ye xelo. Xelo roj ji rê em tên helandin. Ê bîna xwe xere bike. Sarî me sarî va xelkî ye va miletî ye. Çi arin hûnê? La xelo tu zanî li vê xerîbî ez dikevim xwe mala. Heta zaroyê me zimanê dayikê jî yê kevin xelo. Ki bi vê rengî em ê herin û yawaş yawaş em ê winda bibin xelo. Lo çi em tên dor bin bînê xwe xere bike em ê vegerin inşallah. Tişt nabe ha. Ê xelo ê dîn tu dibê tu derê. Xelo ez ê Efrînê çû bibim xelo. Deşt û newalê Efrînê, çem û çayê Efrînê, her soqaqekî li Efrînê ez ê çawa jî bikim xelo. Xelo, em nikarin bîr bikin, darê zeytûnê, henarê basûtê, deşta hemqê, çayê lêdûn, ji bîra min nare. Xelo, em nikarin ji bîr bikin şikefta di derî, kela Sem'anê Nebî Hûnî û ava Gemrûkê. Xelo, ez nikarim ketiya gunê min, nikarim ji bîr bikim. Ne tu karî ji bîr bikê û ne ez û ne kes karî ji bîr bikê. Lê înşallah ê çê bibe û em ê vegerin û em ê vegerin Efrîna xwe û û nav darê xwe yê zeytûnê înşallah tişt nabe. La xelo ji bîr nakim û hîn tiştin xweş xweş tên ber dilê min. Wek çi? Xelo tîbira te daweta li ser vê derê li ber dengê dawil û zirnê û hîn di ortê de jî ek wextê kilame Eyşayê bê. La çawa yekê ji bîr bê xelo? Yanê birova çû? Çû xelo ez nikarim nikarim temam bikim. La xelo hîn tiştê di dilê min de bêtir ez ser digrîm tu zanî çi ye? Çi ye? Îşiqek li ser me Efrînê vê ketibû ez barê xwe didim ew îşqa jî vemriye çi hatî serê wê îşqê em nizanin. Îşqê çi? Îşiqek tu zanî bi navê çi dihat naskirin? Bi navê Têrêj Efrîn. Erê. Erê Têrêj Efrîn. Xelo me her tiştek bi rêya Têrêj Efrîn nas dikir. Têrêj Efrîn dilbirik bû. Her tiştekî dûr dûr ji me re nêzîk dikir. Bavê xwe, kalê xwe, welatê xwe, gundê xwe, her tiştekî xwe, nivîskarê xwe, xwendevanê xwe me kî bi rêya Têrêj Efrîn nas dikir. Têrêj Efrîn ne ji Kurdê Efrînê tev re yo, ji tumtumê Kurdê dinyayê re bû Têrêj Efrîn. Belê, belê, wan me re bezdan dikir. Mamoste tu çi qadar mazlûmî yanê? Ti zanî min tawriya bi derê çawa? Min mizgînik ji te re hazir kirî, mizgînek mezin. Mizgîn? Erê. Ê bê. Hel rastî xwe birre hele, hel rastî xwe birre cokê hele. Xelo îşi te çavê min nû yo. Ê robe, robe pê birre, robe, ro birre hele. Ê, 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 la xelo va kî ne? Evna, evna rewşenbîr in, hunermend in, nivîskar in, helbestvan in, rêzdar in. Bi bi sayê van û kesin wekî vana îşqê tînêjê Efrîn çirê yê dibe namrê wê her hebê. Wey dilê min, dilê min dest te xwe min dilê xwe çiya be. Ez jî navê kanalê reş û spî nîvanê xwe girt ewe dikin hele werin têrêj Efrîn çi ji me re hazir kirî. Dê ka werin em binirin çi ji me re hazir kirî. Têrêj Efrîn para pêncê destana vegeranê. Em temaşe dikin cara yekem. Hova bi pîlan. Ferman çêkirin ji singê dayikê kezeb jê kirin bi girê û şînê hestirê dixwînî. Afrîna bedew em bi rê kirin. Ji bilindiya kaşekî marê Şîrîne dîmena çiyayê kurmêç Mêş û zûre riya kîmarê Gava goçber kirin zarok û pîr û gel. Aware tayê agir dibare Roja heyşta hevdarare Ferman e. Ser miletê bextreş. Darin zeytûne û merxa şewitandin qut kirin. Li tûmê çiyayê Kirmec demografî çêkirin. Çi baran bû kevir barî Çagir bû zar. Çi lehî bû. Herekê xwe. Çi bela bû. Te dî Efrîn. Barekî zor û dijwar bi ser me de hate xwar. Xwedî li hev derkevin, bi hev re bibin arîkar. Dest û mila bidin hev, bibin yek bi dil û dev. Hêz bi xwe din rabin pê, bi çek û çand û bi diran. Piştgirte dengê dihat ji pêlên Dicley û Ferat, ji Amed û Hewlêr û Mahabad, Agirî Tûr û Suararat. Altındar zeytune, kuşa bide û bigîne, ji hemî zadayîke, Efrîn sewîne bîne. Altındar zeytune, kuşa bide û bigîne, ji hemî zadayîke, Efrîn sewîne bîne. Ez bide xwe Efrîna me, neyaran ji nav xwe derke, serê rakin yê hilde, dilê nemiro geş bike. Bi yekbûn û bi hezkirin bi tevahî barsê bike. Millet hêdî şiyar dibe, birîna xwe derman dike. Sibelatê berbangê barana dest pê dike. Rûkeniya çayê kurmênc miletê xwe. Dengdana wan hîn deyn dike. Zirneya mala Nasra tev dayika Lîlî dike. Tu navêje, tu nimêje, dîroka kevn û ji mêje, siroda her kes dibêje, tu berbanga bi tirêje. Eşq û hêvanê evînê, roniya çav pê dibînê, berhem genim û zeytûnê, roj û tîrêja Efrînê. Eşq û hêvanê evînê, roniya çav pê dibînê, berhem genim û zeytûnê, roj û tîrêja Efrînê. Ev çepkên we jî, ev çepkên we jî, ev zerxa ku tê diyarkirin bo grûpa malpera Têrêj Efrîn. Destê we sax bin û pêşketin bê tim û tim. Ez dixwazim Kek Nûrî Xelîl ew jî kerem bike vê dê û biradar Rêzan Bekir jî şevka bo wan jî em ê diyarî bikin. Rêzan a Rêzan li vir e. Sê sal ne yanî em ji hevde aciz bûn. Em aciz bûn bi rastî. Ez nizam karekî baş bû. Înşallah hûn ê li ser girêdana lê sêr kin, ser lînkê lê sêr kin li qinata Rêzan Bekir û ê Têrêj Efrîn. Her du niha dest pê kir hûn kanê lê sêr kin. Bi rastî hew êş û birîn, hew tiştê hatî serê miletê me di vir de hate xuyakirin bi çend kêliyan. Berî giya kom bibû, hunermendên me wêne girtin ji Almanya, ji Şehba, ji Efrînê, ji Kurdistanê, dengbêjên me li her derê ev tişta hetanî hate komkirin. Bi rastî ne qolayî ye, ne bi qolayî ev tişta ava dibe. Bi kedeka pir mezin lê ê herî xweş Îro hate xuyakirin êşek û birîn û çareserî tiştiyatî bi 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 awaz, bi gotin tev de bû pîrtokek, bû ferhengek û da xuyakirin û ev jî bi rastî hêzê dide me re, vînê me re bilind dike. Bêje Nûrî devê te de Bi Xwedê ez çiqas bêjim kêfxweş im. Gawê ku me dî milet sekinî. Ew bersîv e, ew bersîv e. Ev heqî me ra vedigerînê. Sê sal ne me got em ji hevde aciz bûn artax. Yanî pîrekê me, malbetê me digot hûn vê telefona nagirin. Ne bes yanî artax. Me tim mualace dikir. Fe yanî belkî em hinekî yanî belkî em şerek jî dindirî me ka. Tu dizanî aqlî jina yanî qisûrê efû bikin yanî. Felîzalek. Ez pir spas dikim Rêzan. Leqtak ji Kurdistanê, leqtak ji her hunermendek li derekê. Û mamoste Nûrî jî her hunermendek li derekê, stûdyok li Tirkiyê, stûdyok li Kurdistanê, stûdyok li Elmanya, stûdyok li Swêdê, stûdyok li dereke. Bi rastî pir rehet bû. Niha em ê pir wan spas bikin bi çepkekê pê re em ê wek dibê çepkekê gelek spas. Gelek spas bû we. Saet xweş. Rehetbînê me li Bûşê ne jî înşala em bavdireke grûpek pir spas Nûrî ev cara yekem e. Nûrî ilmen lawê hunermend Xelîl Îbrahîm e. Lawê hunermend Xelîl Îbrahîm ê mentiqê Efrîn e. Ew jî dengekî xwe cebelî. Gelek spas saeta we. Têbînek, têbînek dixwazim xuya bikim. Her çar parçe têrê ji Efrîn. Gotin ê min in. Stagfirullah. Awaz jî ê min e. Lê wexta bi hev diketê li stûdyo destê Şêro Menan pir tê de hebû. Çepik her dîsa Şêro re jî lê kevine. Çepik û Rêzan Bekir zate nayê hewaldan tev da yanî me pir reht kir. Zekî Îso bi Xwedê belkî belkî nizam kulfetê wî nav nizam zavê wî yanê ew bi wan re dibêjin. Bi Xwedê pir cefa dî. Bavê Bavê Tîrêj zate berî niha Xwedê me av jî dayê û dexta wî jî daket û carekê porê xwe kişand. Lê elhemdillah yanê bi hazirbûna we bi rastî her tişt tê bîrkirin û hane şêrîn dibe. Bi hazirbûna we niha bi rastî wellahî em pir pir kêfxweş im ne tê wesifkirin hetanî vê bes. Erê. Temam îadê biborîne mamoste Perîşan îadê wî kirine li ser şaşa bibînin. Ser şaşa em niha neqil dikin ser şaşa dubare dikin lê em niha xilatan hazir dikin wek dibê şehadat, teqdîr ê ku me re şixulîne kesê ku me re xebat kirine me kesek bîr nekirîn dikênin vegerin ciyê xwe çepkirin hêca careke din veg çi. Şev baş ji we hemiya re. Tiştek heye min dixwest ez bêle bikim ji we re. Taban vê karî me kiriye ne qolay bî. Mernê wan tê de dibînin û îl derva şoxliye nêzîkî 100 merî tê de şoxliye, kar kiriye yanî heta vê tişta derketî. Ne qolay her yek li parçakî ji welatkî me îna heşt meha bes me karê montajê dikir. Rihek di vê klîbê de heye û wextê yek lê sêr dike ne quality ne bi yanî bilindbînê kar, mekîbînê kar lê rihê pir meriya tê de hene. Ez dixwazim bes tiştekî bêle bikim di klîb de ê sereke yanî şexsiyê sereke di klîb de sûretê kalekî hebî pir derdiket. Ew jî kala ew kala bî de hefta jî rehmetî bîye çi ser dilovanê xwe ne nekanî vê klîpa bidiya rihê wî di klîb de ma. Fe wê di wê mena dibêm klîb bi rih e, rih tê de heye. Min dixwast vê tiştê ya bes xuya bikim û saeta saeta we hemiya xweş be. A bavkê teban li çû ser dilovaniya xwe Xwedê rehma xwe lê kê ew jî însanekî welatparêzî netewî bî xizmet kir pir di barê kurdiyetê de bavkê Munîr Kuma Armanc yê ku gelek xizmet kirî çû ser dilovanî ew jî Yanî wek her Efrîniyekî pir bi darî zeytûnê ve girêdayî bî û lextê wî jî pir li ber darî zeytûnê bî û melamhîd wî kurdî yanî ruhê wî kurdî gelkî tê biyakirin weke her kesekî kurd gavê ku digihê temenekî mezin umrekî mezin. Niha em hêvîdar in ku destpêkê xilatan bikin mamoste ji kerema te bê gelek in em hêvîdar in ku hinekî bilezînin destpêkê. Bi şeref yanî min bîr kir Nîdal Cafer xizmet dike pir saet xweş ka. Erê spasiya wî ji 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 dil da Nîdal Cafer. Mamoste Osman te hazir û te ne farê de bes te xizmet kirî. Hemû hunermend hemû hunermend em nekê neqil bînin te heyat. Silav ku te vaye. Hetanî Fewzî Hemo jî heye. Hetanî hazir dibin em xêratina giya bikin. Ê te nas dike ê nas dikim ê ê nehatinê em giyane bidin xuyakirin. Niha xilatan em destpêk dikin, em gelek spas dikin mamoste. Xilata yekem hêvîdar in weke tertîbê ku rêzê ji mer dînane. Xebat Teyfûr ji ber va xilatê distînê biradar hêvîdar hunermend hêvîdar Kerem bik. Bangê. Barana dest pê dike. Û niha jî em ban dikin yê yê me got ev tiştê xweş wergerande awaz Nûrî Xelîl hunermend û awazvan Nûrî Xelîl kerem kir. Zirneya mala Nasra tev dayîkanî lê dike. Pîroz be ser xêrê be hezar carî pîroz. Em xilat dikin em hêvîdarin ku şadê bû hunermend Şehîban. Hunermendê dengbêj Şehîban. Dengê bilbilî. Mamoste Şeyban dixwaze gotinekê bike. Wey pîroz be delalo pîroz be pîroz be. Gelek spas bû muşarekê te jî bû. Bi rastî meqteî te jî pir xweş bû ya parê te pirçî te pir xweş bû. Êkî xweş bî besî. Êvar bi xêr. Ev pir kêfxweş im îro li vê civînê hazir bîme. Tirêj Efrîn beşa pêncê. Tirêj Efrîn ez ê tim tê de beşdar bim. Heya Tirêj Efrîn xizmeta miletê Efrînê û miletê Kurd dike. Spas. Hunermend Hesen Akaş em xilatê wî diyarî dikin ne hazir e û kes jî wek dibêj berva nîne ne hazir in. Em ê vîdarin ku xilatê wî em ê jêr diyar. Her du hunermend Hesen Akaş û Rûken Akaş ew jî ne hazir in û Ehmed Akaş divê hazir ba ew jî tunduristiya wî ebeden nebaş e mixabin yanî. Wênevan û derhênar Rêzan Bekir. Çi baran bû kevir barî Çagir bû Hunermend Xelîl Îbrahîm ji ber va zaro lewkî wî wek dibê mamoste Nûrî kerem bike zû. Jî dikarin berê me wînek şandî ê Xelîl Îbrahîm. Çi bela bû te dî Efrîn. Hunermend Welat Suleymanî ji Kurdistanê ye, wî jî muşareke kirî. Em dikarin hema Hunermend Hunermendê Kurd Mêtra. Çepkin hêca bû Mêtra. Mêtra tiştekî pir xweş çêkirî, sîmfonî ye, tiştekî pir xweş e. Tenê ez dixwazim şorekê bikim tevî yanî bi rastî em bi girî ortax dijîn ha lê wexta em em bi girî dijîn mana xwe girî ne tiştekî xerab e çunkî ew jiyana me ye. Hew tişta jî belkî dê lê em bi hêvî bin ku em rûnî xweş bibînin. Anê tim digot û tim jî dibê heta naka Xwedê emrê wî dirêj bike ino Pir kes hene dixwazin me tune bikin. Lê tu kê bi xwe bawer bê ku tu heyî lê tu tune yî. Wexta tu bawer bê ku tu heye kes te tune nake. Kesek ebeden nikanê te tune bike. Baweriyê me gerek me re hebê, bi hebûna me hebê. Pir saet xweş mêtra mêtra bi çend para bi me re jî muşareke kir pir xwe em bi ser te bi ser bilind in bi te yanî pir saet xweş. Gelek spas. Niha jî hunermendê ha te wîneyî kuşand ya na? Hunermendê Kurd keça Kurd Rengîn Mehmûd destkutana gelkî jêr lê din ha. Hêz bide xwe Efrîna me, neyaran ji nav xwe derke, serî rake niyê hilde, dilê nemiro geş bike. Hunermenda Kurd, keça Kurd, ew jî bi rastî ne li vê dê ye, lê gelek programên li Kurdistanê tê da tê xuyakirin û keçikek dengê wê pir xweş e, bi rastî jê hatiye û akademî jî. Sozda Emo li Kurdistanê ye Sozda Emo ji ber va em ê xilatê wê li vê dê bin. Hunermendê delal xurtekî hêca ye Îbrahîm Hemdoş bi rastî xweş kirî wî jî xweş kirî. Silêhan divê ku di klîpê de ji wir de Hemdûş Hemûş birokiya dine lo. Wek Êhû Mehma û Hisên îşte em gîvê new nonê yanî yekê kidarine. Newe. Yanî bi Elî re dibên Elo. Êhû îlekî kêm bikin bila Hemdûş bê vê carê. Îbrahîm Hemûş pir spas. Keça Kurd hunermend yanî ew jî nû derketî biçûk e lê bi rastî me deng bi rastî bi zehmetî me veqetandî. Hîba Osman li Tirkiyê dijî. Hunermend Esfindiyar Esfindiyar li Kurdistanê Iraqê dijî. Hunermend Elî Cemîl Horo destkutan ew nena hazirine li Tirkiyê dijîn. Koma Armanc Efrîn ya Kultur û Turatha Kurdî bi qiyadet bi serdariya Ferîd bi serdariya birayê me Ferîd li êgo para Ferîd Îbo. Ferîd Îbo li Almanya. Vana hemû muşareke kirine di klîpê de. Koma Armanc bi serdariya Lezgîn Reşîd beşê Hewlêrê. Ev jî bi navê Koma Armanc Efrîn Li şûn Munîr Armanc li Kurdistanê teslîm dibê teman hêvîdar in. Hunermend Dengxweşê me delal ê ku yanî deng Dengê bas û gewre hêz bi xwe û rabe pê. Hemed Beşar. Hemed Beşar. Va Ehmed Kayeyê me ye. Çep kinê ca. Afrîna bedew. Em bi rê kirin. Gelek spas careke dî saeta we giya xweş bê. Tembûrvanê delal Mihemed Îbiş ne li vir e. Temam. Em pê re diyarî dikin. Niha kesên ku arîkarî kirine wêneger yan jî wênevan em spas dikin. Ji Hewlêrê Vîdyo Sîmav li Tirkiyê Musewir Afşînê Kirat gelek spas. Yimkin Afşîn niha hata Holanda gihîşte vê dê. Musewir Mihemed Mislîm li Heleb Saeta wan xweş bê ev na î xiyabî wek dibê şadî wan zerxê wan hazir e wek dibê exlatê wan. Wînevanê delal î ki bi rastî me rat bûye Husên Beklero li Tirkiyê bavê ciwan Musewir Hemûdê Mîlan ew jî li Tirkiyê Mesûd Kirad ji Efrîn dida ji Şehbayê wî jî lokeşnê pir xweş ji me re diyarî kir gelek spas. Ciwan Qonya Efrîn û Qamişlê li ser wan girt. Zerxê ew xilatê wan gîş hazir in, em ê ji wan re pêr diyarî bikin. Niha lawê nemir Ednan Dilbirîn xelînen kermekî ew xilatê Ednan Ristum Ednan Dilbirîn wî jî me re alîkarî kir. Pir spas Ristem. Honor inde. Me wek dibê Elî Cemîl Horo jî ew jî li Tirkiyê dijî divê ku xilatê wî bigihê. Elî Cemîl Horo parekî pir xweş dayî gelek spas. Grupa Reş û spî Fewaz û Luqman kerem bikin. Gelek spas bû em skê çawa diyarî dikin û pişketinê ji we dixwazin. Reş û spî. Xwedê vê hola xweşik. Xwedê vê hola xweşik Hayat Event. Wî jî me re arîkarî kirî gelek spas. Her du bira Rodîn û Hemo Hisên kerem bikin. Rodîn û Hemo Hisên. Ez Kurdê me ya Her du Efrînê ne. birader Rodîn û Hemo Hisên xwediyê va hola şêrîn spasiya wan jî dikin. Na na em kê nin wek dibê. Îyo na em na ev na birakin girêdayî ne pir tişt ne xwedê holê ne û gelek spas her du bira. Pir saet xweş bo xizmetkirinî we pir saet xweş gavê ku bêstin ku em kê nin xizmetkirin yanî wê merna. Ê ku musahema kirine pir spas yanî wek dibê. Em ê vîdarin ku niha vegerin kesên ku sponsor û arîkariyê ge me di ku derê de zehmetbûn dît alî madî de. Alî tescîlê li Kurdistanê, li Tirkiyê, li wê derê, li wê derê, li wê derê madiyan li pişt me bûn. Jineke Kurd bi rastî gavê ku 20 Tîrêj Efrîn ku Tîrêj Efrîn re a hazir im tiştî din re na ez ji wê ji ber xizmet dikê. Ji perçî re cûye ji memalayê bi taybet ji malbetî malî keşşêt e. Ez Seyîda Rende Keşşat kerem bike Rende Keşşat piştgiriyê me kir piştgiriyê sponseriyê madiyen min tescîl û teswîr û tiştêt madî hemî piştgiriyê me kir. Çepka ji Renda re lêxin li eno tiştî hona hez dike gelek spas Renda. Madiyen li kilek me sekinî. Renda coro yekem derdikeve ser şonoyê lîzolik carek din şev kojer lêxin. Tamam ser çava. فينا نسميك سيدة الأعمال رندا كشات يعني وقت دبي. رندا پر بە مەرە حارە کرد بەڕاستی ینی. Gelek spas. Ez bide xwe Efrîna me neyaran ji nav xwe derke serî rakin yê û niha jî me got malbeta Têrêj Efrîn jê nemirê nayê bîrkirin û tim û tim xweş e bavê Selah. Ji bîhna bavê Selah ji wa bîhna tev de kultur û ferhengê her tiştî fermo Irfan Irfan Irfanê Gorda Koma Hawar û Fetayir Fetayir Aram bi nav û deng e. Ji bêhna bavê Selah hezar carî ser xêrê be pîroz be. DNA ku tenişta me jî sekiniye xwediyê mecmuet Sellûra li Dubey Elî Îsa kes li ber wî ve ne hazir bûye. Em bes navî wî xuya dikin. Mamoste Rêber Silêman li Hollanda rêber li vê dê ye. Rêber Silêman yê ku sponsor û piştgiriyê me kirî. Rêber geşengek jî hazir kirî, tiştek jî hazir kirî, nizam ji min got bi dizî lê ez ê ji te re mizginî Yaxî ji te hez dikin ya ez toz perîşan ka ji min hez nake lê ji me bihebûnî. Rêber sponsoriya piştgiriya me kir gelek spas kek Rêber. Piştgiriyê me yî weke xwişka me rind e kerem bik niha em ê ji te re xuya bikin. Niha jî xilata Biradar Rêber Silêman yaqî di vê wereqî te yek li vir ne yek li vir ne yek li vir e yek li wer e. Xilatek ji bo xeberî mamoste Perîşan jê tune lê xeberî min jê heye. Kompûterek gişink e wî jî zerxik jê re anîye ji bo mamoste Perîşan. Ji min re neynoyî. Çep koşir rêxînî. Deng dana wan hîn deyn dike. Wey zor spas, wey zor spas. Dibê ez di helbestê xwe di wir de kom bikî. Ez jî soz didim. Erê mamoste Perîşan xeberê xwe tune bû. Na wala nizanim na. Min bi Rêber re Holanda berê wextê tensîq heflê tekrîm çê dikir. Min bi Rêber re îxtîrah kir. Min got Rêber mamoste Perîşan tim ser weraqa yozmîş dikê şerê xwe hinda dibê. Û cakê ez û gunde rûniştin Perîşan dibê kêşka komputerek me hebû. Min va tiştê xwekî hifiz kira û manê siba ez melefekî çêkim û ez kitabkê yanî şerê xwe Ez hûn im meydanê. Bi Xwedê. Me vê re hîşt, min ew nekir xeber nedayê, me jê re mufecee çêkir, mabênê min tensîq mabênê min û Nûrî û Rêber û mamoste Perîşan înşaellah ê belkî komputerekê lezim komputer bielmê û bi kurdî binivîsînê û paşê înşaellah yanî nîzik de hûn ê kitabek şerê Perîşan ê were meydanê înşaellah. Tu sax bî, hûn sax bin û spasiya kek Rêber. Saet xweş kek Rêber. Niha vedigerin Reşîd Kalo ew jî sponsor mergiriye. Holanda şirket Kalo. Vo bîstû. Lo derketî. Bi taybetî em gelek spas dikin ew ne ne li vê derê ne, divê ku em navê wan xuya bikin îge me re arîkarî kirine li her derekê heqî kesî nabê enda bê. Grûpî Mehme Hesên we nas kir ne? Mehme Hesên ekterin me li Tirkiyê wek dibê xilatê wan hazir e em gelek spasiya wan dikin li Tirkiyê el mumesilan wek dibê Mihemed û Husên û Zeyneb û Bekir û Evîn vana me re arîkarî kirine îgê meqte'î qesf û dera çêkirine. Di sponserê de careke di ev digerim sponserî Mihemed Kenco Qeryet Ebîn ê ku li Dubey. Ammar Gedro li vê dê wê ji ber va xilatê bibê. Ferman çêkirin ji singê dayikê kezeb jê kirin bi girê û şînê hestirê dixwînî. Afrîna bedew. Spas. Niha weke me gotî em wan spas dikin Mehme Hisên û spasîk bi taybet jî bo pêşkêşvan ew jî li Rojava ye Şerîf Mihemed û derhênar Nûrî Şêxo ew jî li Tirkiyeyê dijî wana em spasî dikin wana arîkarî me re kir. Hemû xilatê wan hazir in lê em divê ku kes navê wan xuya bikin. Tembûrvan Mihemed Aslan Can wî jî di parekê de arîkarî kirî li Kurdistanê ye. Qari Ettabel wek dibê yek û daholê lê dikê def il def. Mihemed Kibik gelek spas. Malbeta Elî Cemîl Horo gelek spas. Malbeta El Mucebir Nebî Husko wana jî meqte'an arîkarî kirine. Malbeta Mala Munîr Koçer yê ku wedîtî ew kalê ku çû ser dulavanê berî vê. Aha. Em gihine dawiyê. Zerxek heye, diyarîk heye, gişinkek heye, ez dixwazim berî me bê. Xwediyê tabloyên sibe sibe bi qehwê dikişîne û derdikeve û gelek tabloyên wî di Efrîn têrêj Na na dengxweş jî û muzîkvan jî û hunermendekî bilind. Dengbêjek bû, muzîkvanek bû, li ûdê jî dixist hunermendê me yî delal û bi nav û deng. Bi kurdî jî û bi erebî jî distira bi her zimanekî û bi romanî jî. Erê hunermend Franco. Abdurrahman Omar. Abdurrahman Omar. Na na em spasiya wî hone. Me xwest were hone em em rûyê wî geş bibînin. Ew lewhê ku fernî teşkîlî me didîn hûn ê pê re li klîpê bi rastî temaşe bikin. Dest sax bin mamoste saet xweş. Spas careke dî. Em ê hevdu bibînin. Em deh roja li vê dinê. Spas niha mamosteyê me yê ku min gotî divê ku timsalek wî li ortê her bajarekî bê. Ê ku di her parekî de xizmet kirî mamosteyê min e. Bi Xwedê ez herim desta ne poşman im. Bes destî xwe nadê min tê destî xwe bidê. Estağfurullah, estağfurullah. Mamoste Perîşan em xilat dikin. Çepkinê ca, çepkinê ca, çepkinê ca. Û careke dî jî pir saet xweş Xwedê te ji me re bêlê. Çi bela bû te dî Efrîn. Niha Curetek mezin li ba wî heye. Hema hema xwe derbasî dera dike. Ji tengayiya jî natirse. Dere wek dibê ziyarekê dere tiştekî çê dike ava dike vê dixe. Çû Tirkî hat kesên xwe bibîne nav lê kir rêwî û programên xweş çêkirin û derxistin û berê wî jî welatê xurbetê. Ew welatê xurbetê jî pir şîrîn bû, delal bû, deng jî da bi Xwedê. Ez jî xelat dikim biraderê delal birayê min û ew jî mamosteyê pêşkêşiyê birader û mamoste Nûrî Kornasan. Spasiya we tevan. Piştgirte dengê dihat Ji pêlên Dicley û Ferat. Niha surprazê dawiyê wek dibê. Em hêvîdar in Zekî Îso, tu hazir î, tu amade yî, te ku ji keşî re nebêje. Ema wîneyek gelkî xweş ji însanekî re berî vê diyarî kir ji bo Şivan Perwer. Niha jî wîneyek gelkî xweş hazir kirî bo bavê Têrêj, xwedê malpera Têrêj Efrîn, Ebdurehman Hacî Osman Kerem bik. Maşallah hero tiştê nişkava pir hene. Pîroz be çepik çepik. Spas mamoste Zekî pîroz be bavê Tîrîj. Û Efrîna delal ax Efrîna delal. Em û hemû spas dikin. Koma Armanc em spas dikin. Mamoste Abdurrahman Hacî Osman gelek spas, Zekî gelek spas, Mamoste Pêrîşan gelek spas, spasiya wey tewrî mezin jî em spas dikin. Înşaellah em dibêjin. Erê erê diyariya Diyariya mamoste bavê Hozan Bilal Hesen. Şerefek mezin û bilind. Diyariyek heye. Ne? Bu bavê Hozan nivîskarê Kurd çepkin hêca careke dî ez nizam çi ze çi diyarî hazir kirine amade kirine bo grûpa malpera Têrêj Efrîn. Tişt dikirin dîro ez te'lîm bes dereng pê elîmî vayî tu dibê her ez sekinîm çep kolê xînin bes derenge bî pir xweş bî xwedê bozin. Gulîstana. Ev kutubo min li ser hefto çêkirî. Wextê min li ser kutubût xwe deng kirî min li ser vê te nekir. Evo li ser reqemê hefto min çêkiriye. Evo îkê diyarî ji cem we birine hevolê me. Hûnê her yekî yekê bo nikin pêdin. Evo. Û voye jî. Min soz dabî mamoste, mamosteyê hêja, mamoste Ebdurehman Osman. Ehla. Min navî te ji mêj bîstiye, bes min dixwest ez te bibînim. Helê. Hevokek û hevok ferhengê kurdî erebî ye. He? Ê wele de min nehesibandine. Haylê. Haylê. Saat xoş. Buyurun. Saat xoş. Saat te jî xoş. Esey devam. No no her yekî. Her yekî yekê pêdin. Zirneya mala Nasra tev dayîkanî lê dike. Temam ê ku zerx birine wî dikarin me re arîkarê bikin ê ku zerx yek Erê mamoste Zekî Zekî Îso ev diyarîk ji bavê Hozan. Mamoste Kemal Doktor Kemal Sîdo. Kerem kir. Doktorê me Doktor Kemal Sîdo pirtûka heft diyarî dike jê re bavê Hozan. Pirtûka hunermend Bangîn Hikmet Cemîl. Celal Alo kek Celal Alo hewê bistîne. Pirtûka hunermendê me Semîr Elî. Ê Semîr Elî. Erê. Kî ji ber Semîr Elî bi a. Pirtûka hunermend Semîr Elî. Ev diyarî ye. Pirtûka gelek spas mamoste Semîr pirtûka pirtûk saet xweş êtin. Gelek spas. Înayet Ettar. Hunermend Înayet Ettar. Şêwekarê bi nav û deng Înayet Ettar. Kê ji ber ve ew teslîm e? Erê, mamoste Mistefa Reşîd ê wî jî. Ez dikarim pêk nime. Mamoste Mistefa Reşîd pirtûk ê wê bi te gînê. Ha Mistefa hey. A me ji bîre kir ku em reklamekî ji yer çêkin wek dibê pirtûkin bi xwe milet gî dipirsê yanî maşala. Pirtûkên mamoste Mistefa Reşîd ew jî li ser masê ne. Wextê ku tu derbasî holê dibê ê ku dixwazê bistînê yanî temen çî kanê li wê dê keç û xort hene ji wan bipirsin. Gelek spas. Saet xweş. Aha gelek spas. Niha tê ê Înayet Ettar me got em ê para Înayet Ettar kî ji ber va zerx bir li vê dê? Ê Înayet Ettar. Erê. Ê tamam. Em pir spas dikin bavê Ozan, Xwedê emrekî dirêj te dê, em jî Xwedê cîran emrê bûne dirêj dibê. bi te de, tu li ser hêl û quweta xwe bê. Maşallah kaniye çem e. Û inşallah tim hew çema bixulxule. Wey tu sax, wey tu sax. Ji dil de Malbata rastî hazirbûna wan. Malbata mala Erê, hefta rojê Doktor em gelek spas Welîd û dikin. Eyûb û Fewzî Hemo, mala Hemo tev da. Bavê Mihemed, kek Zekî. Ez hêvîdar im malbata mala heftaro me got, Ehmed bavê Harûn yê koma Mala heftaro, Zozan mala li heftaro Holanda. maşallah navekî bilind e. Husên Xwedê Naso wan hên grûpa wî bilind va bike. û hemû ku kesên hazir em li dawiyê jî hêdî hêdî em li vê dê dibin xwastî ême jî weke dibî TV hene hunermenda em gelek spas dikin ez hevalê xwe yî hunermend û helbestvan û û mamosteyê min ez gelek spas dikim mamoste Pêrîşan înşallah hûn razî bin çepkin dawiyê ji xwe re û ji me re lêxînin saeta we xweş bê. Saeta we giya xweş. Spasiya we giya dikin. Bi Xwedê me ra tiyê va şeva ye, me ra tiyê va tiştî ye, me ra tiyê va va kombûna ye. Erê wallah.